Ji Washington Robîn Reşvan, rojnamevan û şîrovekarê siyasî û edîtorê malpera Kurmancî li Dengê Amerîka li gel min e. Kek Robîn dema te xweş be, bi xêr hatî. Bîstê vê mehê, bîstê vê mehê Trump edî wê bi fermî dest bi yanî dest bi kar bike weke serokê Amerîka. Her kes vê meraq dike kek Robîn. Ji Kurdan kî beşdar dibe? Yan ji wê kî beşdar bibe? Kek Robîn pêşî silav ji te re ji hemî temaşevanan Rûdawê re. Nizanim agahî bela bû ji aliyê Kurda ve hat bihîstin yan ne. Merasîm hatiye guhertin. Naveroka merasîm ji ber çavere ye roja yekşemê yanî sibe berfekî pir mezin were Washingtonê û cev pir pir sar dibe niha Trump serokê hilbijartî Donald Trump biryar da ku merasîm biçûk bike. Astekî biçûk nav kongresê ew hemî hemî bername guhert niha li Washingtonê hinek matmayînek heyîrbûnek heye. Lê ez dizanim Îlham Ehmed davetname hebû hatibû vexandin. Yani ew çavere ye were Washingtonê di wan nêzîkana. Min destpêkê de jî gotibû ku ez bawer nakim General Mazlûm were ji ber ku û rewşa li erdê mêwanên ku mêwanên ku tên dîtina wî pêşwazî wê û rewşa heyî min tu car nenivîsî, tu car bawer nekir jî General Mazlûm di vê peyvajiya de were. Lê bawer dikim min doz jî ji kanaleke din de jî gotibû wisa. Lê îro jî min dît bawer dikim ev rojnamevana Tûnisî te jî behs kir. Ji wê re jî gotiye ku nayê. Yanî hinek Kurd hatibûn vexwendin wekî minak ez jî li wir hazir bûma wekî vexwendî. Lê Naverok hatiye guhartin a niha kes nizane. Mesela ez hinek bi kempeyna Trump re axivîm vê sibê. Ew bi xwe jî ne zelal in, nizanin. Lê ez zanim Îlham Ahmed hatibû vexwendin. Baş e. Ew êdî tê nayê kengî nizanim le rewş hinek tevlî hev e. Ew jî yani biryara Trump bi xwe ye. Kak Robîn tiştekî din meselen kong tenê ez dixwazim wekû înformasyon yanî zanyariyekê bizanibim. Kî dawet kir? Bêguman ekîd tîmekî taybet heye, grûpeke taybet heye ku bi van protokol û merasîman radibe. Meselen kongresmenek dikare kesekî dawetî vê seremoniyê bike. Yan jî yan jî yan jî yan jî berpirsekî dahatî yê hikûmetê meselen. Ew Merasîma sondxwarinê hinek ji şaş jî hatiye fehmkirin ji aliyê Kurdan ve. Ez ez dixwazim vê jî ron bikim. Aha. Mesela gotara gotara salane ye serokên Amerîkî hene. Serok her sal dibêje banga yekitiyê, gotara yekitiyê. Yani yekitî wate her eyaletek Amerîka ew nehatine cem hev yekitiyek ava kirine û serok jî her sal tê wekî hesab dide yekitiyê gel. Di wir de ew di kongresê de ew gotar li nava kongresê tê dayîn. Her du beşên kongresê yani civata senatoran û civata nûneran bi hev re mevandarî dikin. Di wê derê de gelek serokên dewletan, serokwezîr, balyoz, kesên bijarte tên vexwendin. Yani esil ew e. Îlham Ehmed jî tê bira te, Tulsi Gabbard, Îlham Ehmed vexwendibû. Ew tiştek û yani esil ew e merasima girîng. Ew merasima sondxwarine pir caran bi sedhezara kes pêş kongresê ew valahiyekî dibêjin National Mall heye li wir kom dibin. Li wir ew ew hinek yanî ne li gor prensîpên vê merasimekî pir kes werin vexwendin. Loma jî ez dixwazim bal bikişînim ser vê yekê. Yanî gotara salane erê rast e. Mesela Zelenskî jî hatibû cara din gotara ew gotara salane kesên bijarte tê davetkirin. Lê merasima sondxwarine pirtir ji bo gel e. Lê ew merasim jî weke min gotî destpêkê de hatiye nihate betalkirin. Tene tiştekî bi çerçeveyekî biçûk de hatiye hiştin. Lê piranî tîmekî taybet ya serokê hilbijartê Trump heye. Ew tîm biryar didin Trump xwe hin kesên bijarte gazî dike. Kongresmen, senator dikarin kesên ku bixwazin gazî bikin lê yani pirtir bi vî awayî dimeşe. Ez Baş e. çerçeve jî bila temaşe wan bizanin. Aha, baş e. Baş bû. Spas ku te ev, ev zanyarî gotin. Tiştekî din Kak Robîn, te behs kir ku te got hinek kesên girîng wê biçin Rojavayê Kurdistanê. Yanî ziyaretçiyên Mazlûm Ebdî hene ji ber wê yekê jî te got tu bawer nakî ku Yanî biçe beşdarî. Merasîmê bibe. Kî ne yên ku ziyareta Rojavayê Kurdistanê bikin? Wekî mînak pêr CENTCOM hat. General Kurilla hat û du generalên din jî bi hev re anîn. Yani ew cara cara duduyan e nav sê hefteyê borî de cara duyê ye ku CENTCOM tê. Ew tiştên girîng diaxivin, koordînasyon, tensîqkirin, plankirin. Mesela kesên siyasî jî di vê deme nêzîk de kesên siyasî pirtir ez pêşbînî dikim ku werin dîtina birêz Mazlûm Ebdî werin Rojavaya Kurdistanê. Çünkü rola Kurdan min di bername cara din jî gotibû. Yani rola Kurdan êdî rolekî siyasî jî girîng û girîng dibe. Yani mesela hinek ez zanim şandê ji Washingtonê hatiye Rojava. Di nav de kesên ku siyaseta Sûriyeya ser navê dewleta Amerîkî meşandina berê û heta niha jî wekî aqilmend pispor tên zanîn. Yani kesên ku giraniya wan heye niha li roja wan e û Îngil ji Brîtanya jî ji Îngiltere jî tu zanî ege del bixwîn Îngiltere heta niha bi mesafe li nêzîkî Kurda dibe. Îngiltere ew dewlet e ku di damezrandina Komara Tirkiyeyê Kemalîst de rolekî pir mezin lîstiye û nexşeya Rojhilata Navîn piranî ew dewlet xîz kiriye. Lê yanî Îlham Ehmed çend roj berê li wir bû, bawer dikim ew bi xwe jî yanî Rêveberiya Xweser jî girîngiyek taybet dide Îngiltere, nermkirina helwesta wan, bandorkirina ser helwesta wan. Yani heyetek ji wir jî tê. Ez zanim hem ji Washingtonê û hem jî ji Londonê heyet tên. Û yên Washingtonê ez zanim ku kesek kesên nav de girîng in. Yani girîng in her kes van nawana nas dike. Aha, tiştekî din. Meselen xwest vê bizanibim niha kabîneya nû wê were avakirin ya Trump wê rojê dosekî ji min re got got dil bixwin hûn dibêjin di kabîneya nû ya Donald Trump de dostên Kurdan hene. Got ev formula dostên Kurdan ne zêde di cî de ye. Mesela mirov bibêje helwesta wan piştgiriyeke ji bo Kurdan. Yanî ev ê bi rastî berî kabîneyê ez dibînim. Mesela tu jî wan dibînî, gelek Kurd wan dibînin. Baş piştgiriya Kurdan dikin di hemû alî de. Bi taybetî Kurdên Rojavayê Kurdistanê. Kurd ji wê yekê ditirsin, dudil in. Ecebe ev piştî ku di kabîneyê de cî girtin wê heman helwesta xwe berdewam bikin kek Robîn? Kekê Dilbixwîn, me bi hev re temaşe kir. Wezîrê Derve ya Destnîşankirî Marco Rubio çend roj berê di rûniştina berbijarkirina wî de bi eşkereyî axivî. Kesê ku pirs kirî Chris Van Hollen e, demokrat e, senatorê Maryland e, cîrana Washingtonê ye û Rubio jî komarî ye. Yanî te dît çawa bersîv da. Yanî ne tenê helwesta bo Kurdan li helwesta dijî Erdogan jî camer got ku divê Tirkiye Erdogan keysbazîneke firsat firsathezîneke di vê demê de ku wela nefikire ku rêvebirî niha de valahiyek heye destê guhartin tişteke wisa neke. Yani ew Rubio bi xwe wan ev gotin bi xwe anîn ziman. Te jî temaşe kir, temaşena we jî bihîstin. Yani ew her du senator rêkeberê hev in. Lê senatora senatora Maryland got di dawî de ez gelek kêfxweş im, ez çaverê me ku birêz Rubio bi te re bixetim ser di vê çerçeveyê de. Yani rast e, dostê te rast dibêje. Di siyaseta dewletan de dostayetî tune ye, hevaltî tune ye. Kurd tabi hestiyar in, diltenik in, dilnazik in. Wekî dost dost wekî dewlet dewlet ser berjewendiya xwe peywendiya xwe dimeşîne. Lê ez bi xwe dibînim, ez bi xwe wan re didim distînim dostên me li Amerîka pir in pêge de bixin. Te bi xwe jî bernameya din de jî bi xwe çerçeveyeke baş danîbû. Yani bi rastî jî dibêjim ji xencî çiya jî dostê me gelek in. Ji ber wê yekê yani dostê me jî ketine hewlan. Tevî her tiştî ketine hewla leşkerî, hewla dîplomatîk, hewla siyasî û ez bawer nakim ku dema Marco Rubio were gotina xwe biguherîne. Na, ew her du jî, her du senator jî endamên Komîsyona Peywendiyên, Komîteya Peywendiyên Derve ne û bi xwe Chris Van Hollen bi Lindsey Graham re pêşzagonek jî anîbû ku Tirkiye were cezakirin. Yani ew cidî ne. Ew cidî ne çi ku dibêjin dibe tiştek wisa neyê kirin. Wezîrê Berevaniyê niha rapora we behs kir. Hekset, Hekset şervanekî wekî wekî lehengekî şer tê zanîn li Amerîka. Wî bi xwe jî çend cara behsa Kurd dike. Yani ew rola Kurda dibînin. Kurd rolekî wan girîng heye li aniha li Sûriye û siberojê Sûriye. Mesela do nizanim bîra giştiye Kurdî dît ya nedît. Min parve kir General Votel. General Votel yek ji ew kesana ku. Peywendiya bi Kurdan re danaye, kesekî baş e. Li sîstemek Amerîka tiştek wisa ye têkilî ez dixwazim temaşeran we bizanin. Dema kesek li Amerîka karkener dibe, xanenişîn dibe yanî teqawît dibe, sîstema Amerîkî nahêle ev li mala xwe rûnin. Ji zanîna wan, ji ezmûna wan, ji tecrübeya wan tim feyde dikin. Mesela General Votel li Enstîtuyê Rojhilatê Navîn, Middle East Institute pispor e. Do nivîsek pir pir balkêş nivîsîbû. Tu yê bêjî Kurd yanî General Votel biguherê tu bi xwîn dare deyne tu ecebmayî namînî. Wekî bi Kurdek nivîsiye. Yani tiştê ku em dibêjin tu dibêjî gelek mêvanên te dibêjin wan tiştine dibêje. Bi awayekî gelek gelek bi bandor, awayekî gelek erênî yani General Votel aniha pisporek ku siyasetê Amerîkê de hîn rola wî heye, hîn belkî aqilmend e. Wî bi xwe jî heman tiştine dibêje. Loma Bila Kurd nekin nekevin teşqale nekevin panîkê ku ew kesên ku Kurdan nas dikin ne tenê ku îlla Kurd dost in, Kurd însanê baş in. Yanî hey Kurd aktör in aktör. Aktörên serekî ne. Hebûna Kurdan hevsengiyekî mezin e li Sûriye. Baş e wê demê kek Robîn. Wê demê meselen te dît yanî Serok Barzanî pêşwaziya General Mezlûm Ebdî kir. Min hez kir bizanibim yanî dibêjin meselen rola Amerîkiyan jî tê de gelekî mezin bûye ji bo wê hevdîtinê yan ji bo wê civînê. Li wê derê li Washington Amerîkî çawa temaşeyî wê civîna gelekî dîrokî dikin ji bo Kurdan? Rola Amerîkî heye, rola Fransî heye, rola dostên Kurdan di vir de jî dost diyar dibin. Rola wan heye çunku ew dixwa ew zanin dema Kurd Destek tenê deng jê nayê yan jî yek yekê dudu komek e. Yanî Kurd gavekî pengavekî pir mezin avêtin Serok Barzanî û General Mazlûm ew dilê kesên ku dixwazin ji Kurda re kar bikin zanê ew piştevaniya wan bikin ew gelek gelek bextewar in. Pir pir şa bûn. Ez dikarim ji te re bêjim çend telefon ji me re hatin. Ew tişte ku em çavere ne. Ew mecal derfet dide me em pirtir bixebitin ji bo ve. Ew wêneyekî pir mezin e ji yaran re ji neyaran re. Loma bandirekî psîkolojîk li vir jî çêkiriye. Gelek demokrat ez dikarim rehetî ji te re bêjim. Yanî dostên me dema carna dibêjin yanî em dixwazin piştgiriya we bikin. Niha Kurdên Rojava min berê jî got carna din jî min ji te re got. Kurdên Rojava balyozên miletê Kurd in. 40 milyon 50 milyon Kurd in. Nûnerên Kurdan in. Dema dora wan her kes hembez dora wan top nebe ne ne cive ew dibe peyamekî xirab ve bi pêşbazî nişandina nûnerê Serok Barzanî û dûrê jî hatina General Mazlûm ya bi aliyê navenda Serok Barzanî ewana peyamên pir pir girîng in. Ewana jî hem aliyê moral hem aliyê dîplomatîk pirtir heweskar dibin ku pirtir alîkariya Kurdan bikin çunku ew wek Kurd li Kurda dinerin, wekî miletê Kurd li Kurda dinerin. Ne wek PDK, ne wek YPG ne wek bi aliyê din, ev wekî miletê Kurd li Kurda dinerin. Û coğrafya Kurdan jî bi yek awayî li Kurda dinerin. Belê. Gelek spas mala te ava Robîn Reşvan, rojnamevan û şîrvekarê siyasî û edîtorê malpera Kurmancî li Dengê Amerîka ji Washington.